Li Navenda Perwerdeyiya Gel a Midyatê ji bo ciwanan qursên kompîtir û kodkirinê tên dayîn. Ciwan di van qursan de derbarê kompîtir û perçeyên wê de tên agahdarkirin, her wiha hînê bernameyên kompîtirê û kodkirinê dibin. Li Midyata Mêrdînê di Navenda Perwerdeya Gel de di gelek waran de kurs tên dayîn. Ji van yek jî kursa kompîtur û kodkirinê ye. Ciwan di van kursan de kompîturê nas dikin û hînê bernameyan dibin. Em li vê dê dersa kompîtur didin. Ser kompîturê dê temel kompîtur yani temel bilgisayar çi ya, ser programê ofîs programı, ser kodlamê, ser yazılımê em ve hemîşka dersa wa didin. Li vê dê xwendekarê me hene. Xwendekarê me ê ku 12 sal kiriye peyre hemû dikarin werin li vê dê xwendekariyê bibînin, li vê dê ji dilê xwe bielimin. Hin ciwan cara ewil li vir kompîturê dibînin û ji bo wê yekê jî pir bi kelecan bûn. Em têne halk eğitimê bilgisayar kursu tiştekî zehf qence ji me re. Em tên xwe geliştirmîş dikin li vê derê. Mielima me ji me re eğitimê dê gelkî jê re spas dikim. Bilgisayar ji me re lazim e. Ji bo ez hatim min his kir ku li vê dê heye bilgisayar kursu ez hatime wê. Deqen em bielimin xistexanê jî ji me re lazim dibe. Niha kê ji uzaktan eğitim e. Hafta sonları em tên li vê dê em xwe dielimênin. Ciwan dema ku kurs qedandin ji Wezareta Perwerdeyê sertîfîka distînin. Ew dikarin bi vê belgeyê bibin xwediyê kar û pere qezenc bikin.